Belê di roja cîhaniya koçberan li cîhanê bi grafîkekê hindek zanyariyan bûetînin ser ekranê helbet ev zanyariyên em dibêjin cara dibêjin bi kurtî û muxteserî ne lê dîsa jî gereke di vê rojê de em bibîra we bînin ku şer û aloziyên li Rojhilata Naverast herî dawiyên Ukranyayê hatine ser çi li xelkê kiriye. Helbet Kurdistan jî di nav de mazovaniya gelek koçber û awareyan dike, zêdetir ji 900,000 aware û penaber li Herêma Kurdistanê hene. Mehane hikûmeta Herêma Kurdistanê bi qasî 80 milyon dolaran li wan xerc dike, salane bi qasî 900 milyon dolaran. Salên berê de Neteweyên Yekbûyî 120 heta 30 wê derdorê harîkariya hikûmeta Herêma Kurdistanê dikir, lê ev sala bi temamî ew harîkariyên Neteweyên Yekbûyî û rêxistinên navdewletî ji bo hikûmeta Herêma Kurdistanê hatine qutkirin, lewma 100% hikûmeta Herêma Kurdistanê parey li van aware û penaberan xerc dike, heta ku li vê derê bixwin vexwin, mazot e, karebe, cihê vehewandinê ye, tenduristî ye, hemû sektorên dî bi wan dabîn biketin. An ku salane hikûmeta Herêma Kurdistanê serû 900 milyon dolaran li aware û penaberan xerc dike. Hikûmeta Iraqê jî hîç harîkariyê nake. Soz daye, lê wekî hertim soz li ser wereqeyê û bi devkî dimînin yan jî dê bibine kirdar, li pêşiya me û piştî derbaskirina bûdceya sala dahatiya Iraqê dê diyar bît. Li vê derê behsa koçberên li cîhanê dikeyn, ku ev rûke roja cîhaniya koçberan e, li seranserî cîhanê 281 milyon koçber hene. Ji ber gelek sedeman piştra em ê behs bikin, herî zêde li ku derê? Li Amerîka ku 50 milyon koçber in. Piştra ku derê tê? Almanya tê ku herî zêde jî penaberên Sûrî ne. Paşî wê bi 11 milyonan Rûsyê û Siûdiyê jî bi 13.5 milyon koçbera tê li ser astê cîhanê. Ev welatên herî zêde helbet Hindistan 16 milyon, Meksîk 13, herweha Çîn 10 û li vê derê jî Sûriye xuya dibe ku 6.5 milyon awareyên navxwe ne, yanî ji malê xwe halê xwe qetiyane derbeder bûne. Li navxweya welatên henê jî bi heman awa. Bi taybetî em bêjin li Hindistanê û li Çînê, herweha li Bangladeşê û li Sûriyê jî. Li Bangladeşê jî 7 milyon ev in henê, ev amarên henê bi piranî dikarin bêjin yên navxweyî ne an ku ji mal û halên xwe qut bûne ji ber bêxizmetguzariyê, ji ber şer û aloziyê, ji ber neewlehiyê çûne deverekê din. Sedemên koçberiyên ku dihêne destnîşan kirin ên herî diyar ji yekê zêdetir in. Di serê her hemûyan de şer û alozî û nakokiyên di navbera welatan yan jî di navxweya welatan, mînak em bêjin Iraq, Sûriye, Yemen, Lîbya, Libnan mesela. Birsîtî, nedarî, hejarî, guhertina seqayê û biyabanbûn yek ji sedeman ku li Iraqê bi taybetî di van salên dawiyê de rûyê xwe bi giranî nîşan daye. Herweha aborî, mînak em herî dawî bêjîn Iraq, Libnan yek ji sedemên koçberbûnê ye. Tundiya civakî, aloziyên di navbera civakî mesela mînak ez bijim aloziyên di navbera takên xêzanî ku çêdibin. Ew jî yek ji sedema ye ku xêzan parçe bibîtin û takên xêzanê koçber û derbeder bibin. Ji bilî wê gendeliya di nava siyasetê de yan jî sizayên neadîlaneyên hikûmetên welatan li ser gelê xwe disapînin, ew jî yek ji sedema ye ku astengkirina fikr û ramanê bibîte rêyeke dî yan pêşiyeke dî ku xelk fikir biketin welatê xwe derbikevîtin û ji bo azadiya fikr û ramanê pêşî her tiştî li welatekê dî bijî, destnîşan biket biçîte welatekê dî. Mînak herî dawî em bêjin Tirkiye. Ku li wê derê demokrasî hatiye astengkirin, bi taybetî di nava van salên dawiyê de gelek xelk hene koçber dibin. Di nava wan de akademîsyen, diplomat, pizîşk, rojnamevan herî zêde berê xwe didin welatên derê. Nakokiyên di navbera xêzanan, bi taybetî li welatên ku mîna Iraq û Sûriye ku Daişê çend navçe dagîrkirin, bi taybetî Iraqê sê çarekên axa Iraqê li ser destê çekdarên Daiş hate dagîrkirin. Paşî ji navbirina xelafeta Daişê li dawiya sala 2017 ev xelkê henê ji ber tolstandina eşaîrî newêriyan vegerina ve serwar û malên xwe, lewma neçar bûn koçber bibin.